tişineye bendava şehidane devleta Türkiye'ye dohlidir komkuji pekani bi taybet şevedi jî bi dehan belafirên şer herosa jî belafirên xwe ev devera hanekê barduman kir bombebaran kir ku di encama wênakê de jî 5 sivîl şehîd bûne herosa jî bi dehan welatî bêtirî 22 welatî birîndar bûn şevêdin jî devleta Türkiye'ye li vê devera hanekê sûcên şer pêkanî bi belafirên şer derdora bendavê bi taybet riya wê ya Rojhilat û ya Rojava bombebaran barduman kir ev şûna ku du komkujî lê pêk hatin temaşevan nêja hîna jî ev jî xwîna ewledên Rojavayê Kurdistanê li erdeyê ku du jî hêzên Sûriya Demokratîk tola wan şehîdara kir bi taybet ku bi dehan barege û herwisa jî xalên çekdaran bi taybet çeteyan li devera hanekê bombebaran kir ew jî di encama tolhildana zarok û ewledên Rojavayê Kurdistanê temaşevanên kênên ev dever pir xeter e bi dehan belafirên keşif herosa jî belafirên dron digerin bi dehan maşînên welatiyan bi taybet li ser vêra kirêka bendava ya Rojava herosa jî ev jî kombûna girsaya gel bi dehan otomobîl hatin şewdandin hatin rûxandin herosa jî bi taybet cihên ku xelk lê hat û komkirin hatin armanjgirtin belê temaşevan hêja ev dever bu yek kabusa devleta Türkiye'ye bendava tişinê kabusa duyemîn ya devleta Türkiye bijî Kobaniyê belê temaşevanên kênên ev dîmenên rastera ji bendava tişinê ye bendava berxwedanê ye بله تماشاوانê nêja wek hûn dibînin wek we dît wek me tev digodarî kir ew bendava tirşînê rastî jî stratejîk e û gelek girîng ji bona Rojava ji bona gelê Kurd feqet dijminê Kurda heqîqeten hovane ye bi rastî jî di dunyayê de tiştekî wanî çênewî ye wek hûn dizanin dema İsraîl êrîş ser Gazê dikir û xelkê qiyamet radikirin digotin çawa İsraîl li sivîla dixe nizan ku dixe nizan nexweşxana dixe nizan li dibistana dixe û qiyamet radikirin xelkê feqet çawa dibe dewleta Tirk teyarê xwe radike bi teyarê xwe û bi teyarê bê însan û li ser wan sivîla û her rojê 5-10 însanê Kurd şehîd dixe û bi rastî jî deng ji kesî nayê û dunya jî bêdeng e ev jî tişkî balkêş e lê ez dixwazim bêbêjim bira hêviya me ji kesî tune be em benda kesî jî nemînin hêviya me bira em bixwebin hêviya me bira gelê me hebe ji şerbanê me hebe baweriya me bira me hebe bawer bike evan rojana wê derbas bibin lê bira dijmin jî veya baş bizanibe û fehm bike çi dibe bibir çi dibe bira bibe li çi dibe bivmal bira bivmal bira ne rojê 10 însanê Kurd rojê bira 100 însanê Kurd şehîd bikeve biv cangoriyê vî gelî biv şehîdê vî gelî lê tu carî bi hostike jî gavê paştê navêne heta na heger ev neyarê Kurda ev fehm nekirî bira ji îropê de fehm bike wek we dît binêre çend heb rojname van çend heb însanê sivîl şehîd xistin lê ev berxwedan û serhildana tirşînê her dewam kir û wê bidomîjî ji ber vê yekê lê ev jî heye gilî û gazinê xwe ev nikarin ji neyar bikin ji ber ku dijminantiyî bêminnetî ye heger hinek hîna jî bi çavê biratiyê û çavê aştiyê û demokrasiyê li vê meselê dinêrin bawer bikin şaşin nerast in ev ne mesela biratiyê ye ev ne mesela aştiyê ye dewleta Tirk neyarê Kurda dixwaze Kurda tune bike dixwaze Kurda qet jiyanê jêr nas neke û Kurd jî dixwazin bi rêya demokrasî bi rêya mafê mirova heq û hiqûqê xwe bi dest bixe feqet em dinêrin
دولتا رومی به هاوی نایره و ناخوازه تو حق و حقوق کردا بده تو درجه حق و حقوق کردا برده اقیانوس جی لسر هیوی جی کرد مارکت که وکن بقال که وکن دولتا ترک نرازیه و رازی نابه و ناهیله جبروه که چقا قوت و مجالا وانه و چقا هون بکاربن ای نتوا کرد ای گله کرد لهم بر وی نیاری باربار دبر خواه بدن و سری لبردائی نینن و برسبه توز بنه تا کی هون وی نیاری کتخواری باربار جوه bedava tirşine bavênin û hûwekûn dizanin jî maf nayê danîn maf tê stendin. Jin hade em serkeftinê ji gelê Kurd û Kurdistanê dixwazin serkeftina Kurdayê her bi jî berxwedana tirşînê her bi jî berxwedana bendava tirşînê û her bi jî berxwedana Kurd û Kurdistaniya